بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم القائل: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خشک و برایت رێزدار، ليلة القدر ئەف شەڤا گەلەکە بقەدر و قیمەت، ئەو شەڤا قورئان تێدە نازل بووی سەر حەبیبێ خودێ، خەلیلێ خودێ، دۆستێ خودێ تەعالا محەممەدێ کوڕ عەبدوڵڵاهی صلی الله علیه وسلم دا بتە شەمال کەگا گەش و موعجیزەکا ساخ حتا ڕۆژا قیامەتێ و ئیعجازا وێ بەردەوام بتن و جدید بتن. ئەف قورئانا نازل بی بۆ ئوممەتێ بتە شەمال کەگا گەش، بتە دستور و پروژە و ڕێکا حەیاتا وانە. ئەف ڕەمەزانا تژی خێر و بێر ku şeva wê êk şeva wê miqabilî emrê 80 û tiştek salî ye. Bêje mirov xêrekê bikitin di vê şeva henê de, duayekê bikî, zikrekê û tesbîhatekê bikî, du rikaet sinet bikî. Ev xêra henê dê muzaef bitin heta digehte emrê 80 û tiştek salî ku dibêjinê 1000 heyf. Yanî êk xêr dê çite 1000 xêra. Êk îstîğfar dê çite 1000 îstîğfara. Du rikaet sunnet diçine 1000 heyva. Hind xêra mirovê dê zêde bitin. Û Xwedê Teala ji ber qedr û qîmet û şerefa vê şeva henê sureteka xas bi navê Suretul Qedr înaya xarê demê kerem kir û dibêjitin me îna xarê şeveka bi qedr û qîmet de ev Qur'ana henê û tu çi zanê ey Musulman û kanê ev şeva henê an ey pêxember û kanê ev şeva henê çenda bi qedr û qîmet e? Gotî Leyletul Qedrî xeyrun min elfî şehrîn, êk şeva bi tenê ku şeva Leyletul Qedrê ye, xêra wê miqabilî 1000 heyvan e. Tenezzelul melaîketu, melaîket wê şevê de nazil bin û têne xarê, werruhu fîha, ruh Cibrîl aleyhisselam fîha di vê şevê de gotî biîznî rabbîhim min kulli emrîn, her emrekê hebitin, her qeza û qedereka hebitin ji wê şevê heta sala bihêt nefsî şevê hemiyê nazil kin tîne dinyayê. Yanî tîne dinyayê filan cihêl dê zewicitin, filan cihêl bi hadîseka siyarê dê çitin, filan mirov dê emrê xwe dê kitin, filan mirov dê bi ser kevitin, filan mirov dê şikêtin, filan mirov dê nacih bitin, filan mirov dê saqet bitin haşe. Û ev tiştê tenê hemî têne xarê teqdîrê Rebbil Alemînî. Selamun hiye hetta matla'il fecr, ev şeva hinê şeveka bi silamet e, dîrî ataf û musîbet û muşkîla ye heta dibite spêde. Dîsa va ayeta suret Duxan Allah Teala kerem kir dibêjitin inna enzelnahu fi leyletin mubarakatin inna kunna munzirîn. Bi ev Qur'ana henê şeveka geleka bi qedr û qîmet û pîroz û tijî xêr û bêr de îna xarê her em in em înzarê dine xelkî û xelkê hişyar dikin ji xefletê û nivîstina wan a. Gelî Musulmana Allah Teala gotî fîha yufraqu kullu emrin hekîm. Di vê şeva henê de ku şeva Leyletul Qedrê ye her emrek û her qeza û qedereka hebitin li dîf hikmet û ilmê Rebbil Alemînî tewzî'et bitin. Emran min indina inna kunna mursilîn, ev emrê henê ji nik Xwedê Teala ye, her Xwedê Teala ye ku tişta firê dikitin, melaîketa firê dikitin, emrê xwe firê dikitin ser beşerî tîn te xarê nazil kitin û ser wana ferz dikitin, ew et mesleheta wan de ya dunyayê an ya qiyametê. Taban ev xêra henê, an ev şeva henê, eva selamet û melaîket tijî dibin dunyayê de şeveka bi hisêb e, lewma bit mirov ji hisêbê bû bikitin, xwe bi lehwa û le'ba û gunehê ve mijîl nekitin, bilhekis çavê mirovî li xêrê mezin bitin, a tiştê mezin bikitin da xêrê mezin pê ve bên. Ve Ebu Hureyre Xwedê Teala jê razî bitit hedîseka sehîh de ku Îmam Buxarî û Müslim jê rîwayet dikin dibêjit Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî men qame leyletel qedrî îmane û wehtisaba nîne bisurmanek rabite şeva leyletel qedrê. Îman pê hebitin ku Xwedê Teala ya ya meşrû kirî û dirist kirî û kiriye xêr. Û ihtîsaben ev te'b û zehmete û ev nexweşiye û ev xêra henê û ev nenivistina vê şeva henê heke li saetek bitin an jî nîv saet bitine île şevê xirê bi xwe hisab bikitin ecir û xêr gotî Ğufira lehu ma teqeddeme min zenbihi hindî berê hingî ewî însanî wî misilmanê guneh kiribin ji van gunehêt biçîk û hîrhîre heta gunehêt mezin jî ke tewba nasuh digel hev bitin tewba ji dil Allah Teala de gunehêt wî hemiya xefirînitin. Pisyar li vêrê ev e erê ev şeva Leyletul Qedrê kî şev e? Kefta di kîrê de? Taban bêşik ev şeva hinet kete kefte şeva ikî şevêt Remezanê de. Lewma Xwedê Teala gotî inna enzelnahu fi leyletil qedrî. Û digel hindê gotiye şehru Remezan ellezî unzile fîhil Quran. Quran kengî hatiye xarê teyva Remezana pîroz de. Îzin madem teyva Remezana pîroz de ye ev şeva hinê jî dikevte Remezanê de. Lê alim ketine xilafê de her şkevin de karê bi diristayî kî şeve û kengiye tehdîdkirina vê şeva henê. İbn Hecer El-Esqelanî rahimehullah dibêjitin alimê Musulmanê ketine xilafê de heta 40 qewlayê heyn yani 40 re'ya û qewlayê heyn kanê ev şeve dikevte kîrê de. Û her êk çuan jek delîlek delîlê gotînitin bes dibêjitin pitiriya wan alima dibêjin ev şeva henit keftet dehkê dumahîkê Remezanê de. Dehkê dumahîkê yê Remezanê de. Heke em Remezanê bikine sê dehek, dehkê ewelî, dehkê nîvê, dehkê dumahîkê yanî ji bîstê wê ve. Ji ber Ebu hedîsa Ebu Seîdê Xudrî radiyallahu anhu dibêjitin Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî feltemisuha an febteguha fil eşril ewaxirî min Ramadan yanî bi xwe bigirin û li xwe li bervenin û van şevê tenê û rojê tenê ji xwe nebin kengî gotî dehkê dumahikê yê Remezanê de. Û pitiriya alima dîsa va gel wê çendê ne ku ji van dehka Rojê dikitin yan ku şevê dikitin 21, 23, 25, şeva 27ê, şeva 29ê. Ji ber hedîsa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem dibêjtin teherrew leyletel qedrî fîl witrî min el eşril ewaxirî yanî xwe li ber venin û xwe bêxine tu wê şevê de û taetê tu wê şevê de bikin şevê dehka şevê dehka jî gotî evêt witir evêt ket wekî berî hingî me îşaret pê dayî. Û dîsa va gelek ji alimê Musulmana dibêjin ev şeva henê heta hindek sehabî wekî Ubeyê kurê Ke'bî Sînd xariye dibêjitin ev şeva henê şeva 27 ye. Şeva 27 ye. Heke ez xelet nebim Abdullahê kurê Ebasî jî radiyallahu anhuma dibêjitin heke tu sekiye sureta El-Qeder İnna enzelnahu fi leylil qedr heke tu kelimatê tu pijmêrî selamun hiye ev kelimet hiye keftet kelima 27 de. Selamun hiye hetta matla'il fecr ev bîne çend ev bîne sîh. İzen kelima hiye keftet 27 de dibêjitin şeva 27 dibite şeva leyletul qedrê. Ebu Seîd radiyallahu anhu dibêjitin Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ku ev hedîsanê Buxarî Müslim rivayet dikin. Dibêjin Pêxemberî bû me xutbek xand û gotî Înnî re'eytu leyletul qedrî Min şeva leyletul qedr di seyzanê ka kengiye paşinkî ji bîra min hate birinê. Feltemisuha fil eşril ewaxirî minel witrî yanî bi xwe kitêt dehkê dumahîkê bi xwe bigirin û xwe li ber venin û taetê tê de bikin. Ve înnî re'eytu ennî escudu fî ma'in ve tîn û min xwe dît min nivêj dikir yanî şevekî ji wan şevan e eva baran û teqin. Ebu Seîd dibêjitin şeva 27ê ew şeve bê ewa baran hatî û teqin çêbûy. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem tu musalla xwe ve cihê nivêjê ve nivêja spêdê kir cilkê pêxemberî teqnê girtin û ter bûn. Bîşte ve delîl e ser hindê ku şeva 27ê şiwan şevê teekîd e evê te Leyletul Qedr kefte tê de. Taban ev e mecmuekê an komeka hedîs û delîla bî ser hindê. Li vêrê bo çi ji me hatiye veşartinê, meselen bo çi ji xira negotiye îlle filan şev e. Me got xîlafa tê de heye. Me hinde tişt gotin bes gel hindê xîlafa tê de heye. Ev Ne diyarkirina vê şeva henê her ji ber xêrê bo me bî. Yanî şîna meselen tu şevekê tenê rabiye be, dê her deh şeva rabiye be. Şîne her deh şeva rabîye ve pênc şevê dikê dê rabîye ve. Sekî pênc şev li kîrê û şevekî bi tinê li kîrê. Bila şeva Leyletul Qedrê bi xwe jî bitin. Ew bi xwe hizar heyv in û çar şevê dîtir ev e zêde çûne ser û mirov mihtacê xêran e, mirov mihtacê hindek ku mertebet mirovî li roja qiyametê bilind bin. Û di hedîsê de hatiye Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem e ku hedîsa Buxarî ye, ew dibêjitin Înnî xerectu li uxbîrekum bi leyletil qedrî, ez hatim ji mal derketim da bi we diyar kim dirstahî kanê şeva leyletul qedrî kî şev e, yanî da tehdîd kim. Fetelaha fulanune fulan, filan kesî filan kesî navê wan diyar nekirin, ev e ji rewiştê pêxemberiyê berzê bilind bî, silavet Xwedê Teala ser bin, heker du mirova mirovekî xeletî kiriba çi care navê wan netînan, da bêjin boçî filan kes û filan kes hot kine henê, an boçî hinde qewm an hindek mirov hot kine henê. Îşaret bi xêr mubaşir da. Heker ew mirovet hosa bin da pêlin. Gotî filan kesî filan kesî ciret kir, cire biret kir li mizgeftê ferufi'et. Yanî zanîna tehdîdkirina şeva Leyletul Qedrê Xwedê Teala careka dî bilind kir û nehêla tê de, nehêla di nav ummetê de, nehêla li bîra pêxemberî. Îna gotî we esa en yekûne xeyran lekum. Feltemisuha fil eşril ewaxirî min Remezan. Belkî xêra we di vê çendê de hebitin, vîca dehkê dumahîkî ji Remezanê bi xwe li ber rawestin û bi xwe taetî tê de bikin. Lewma ferz ser mirovê bisilman gelek xwe zehmet ditin, îctîhadeka zêde bikitin, çi li mal bitin, çi li mizgeftê bitin, heta mesela mirovekî serşûrî jî Şêtin zikr û tesbîhata bikitin, îstîxfara bikêştin, ew Qur'ana ji ber dua bikitin meselen heker li mizgeftê terawîh em bêjin an jî qiyamuleyl bête kirinê qesta mizgeftê bikitin, heker li malê bikitin bi cemaetê digel eyalê xwe geleka baş e. Taybetî dehka xireka Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem îtîkaf dikir, îtîkafê jî da li min te li mizgeftê bikirina Em bi niyeta kirina taetî wekî Aîşe radiyallahu teala anha dibêjitin enne nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem îza dexele el-eşr gotî şedde ve cedde mi'zerahu ve eyqaza ehlehu ve ehya leylehu ve eyqaza ehlehu yani ke şeva leylet dehkê dumekî hat ban da pêxemberê Xwedê mîte li mizgeftê xarno bi xarno nivistina wî her li mizgeftê bî da gelek taetê Xwedê teala bikitin ev hatin û çûn û axivnê zêde Ew ê çi fayde tê de ne da mirov bavê te ji derve şîna hindê hemiyê taetê Xwedê ve mijîl kitin. Gotî Resûlê Xwedê berpêkê xwe an ji maldoxîna xwe eyb nebitin mezbê di dîrê de û şeva xwe da ron kitin û şemalka wî da geş bitin kirina taetî yanî ya sax kitin kirina taetî û dîsa va da mirovê xwe jî hişyar kitin ku ew mirovê wî jek ji vê xêra mezin ya ezîm bêbar nebin. Nav mirovê tîjik ji xêra mezin bêbar nebin.